Bi hatina hikûmeta nû ya Şamê gelek guhartin bi xwe re anî. Yek ji wan jî guhartina lîreyê nû ya Sûrî ye. Bi guhartina lîreyê nû bi taybet li bajarê Kobanê gelek zehmetî bi xwe re derxist. Va para niha di sûxê de pirî kêm e. Va para kêm e û milet jî astengiya ke pir dikişîne. Ana wadî niha zibûnek hate vê derê çê kozî ye, kozî perê kevn nexwastiye, hatî illa kê biguhêre ye. Guhêr jî tune ne yanî ferqî mabînî du perî kevn û perî nû de heye. Ne li cem me tenê, li cem nîzamê dîsa ye. Perî kevn kes naxwaze. Ji ber wê ew pera kêmayî va perî dinê bi dist ku hatiye. Na îro dolar em bêjin bi 12 û 800 ye, perê kevn bi 13 e. Temam ferqî ji ketêkê ye. Û ew cem me tenê, merkez cem me tenê ku were guherandin lê milet pir zehmetê dibîne di vê awê de. Em dixwazin li vê derê merkezekî ji me re deynin ku em perê xwe biguherin. Yanî cem me merkez tune em zehmetê dikişînin wala astengî cem me gelekî heye. Di van demên dawî de welatî gazincan li ser kirîna kel û pelan dikin. Welatiyên Kobanî dibêjin, dema em diçin sûkê xwediyên dikanan lîreyên kevn naxwazin û ya nû dixwazin. Lê lîreyên nû di nava bajêr de gelek kêm e û nayê peydakirin. Hîro bi debit leano ewa mecalê perê guhêrê pera hindik ma siba taliye li Bengê Merkezî li Heleb. Miletê feqîr tirsiya darine nên a tewre besît nane kesî pê de getine. Darine kozê kesî pê de getine. Tên dolêr ferq mabînê ê nû ê kevin 600 kaxet çêbîye. Her sed dolarî 6000 kaxet çêbîye. Miletê dibî aman çi be? Bes perî me yê nimedin. Ê nijî tune ne. Yanî niha melorek Sûrî cem me çêbê hel teweqe bike heqê hezar dolarî nî cem me tune. Milet dibê xeyo temem bira çi bê bes perî nimedin. Mehel esif perî nî tune ku em hîn werin. Ilim heya ku perî ew ê were. Perî genim belavê belkî çikî sûxedî bibê. Xwesteka welatiyan ew e ku navendeke guhartina lîreyên Sûrî were avakirin da ku karibin bi hêsanî lîreyên xwe biguherînin. Celal Osman, Nûçe TV, Kobanî.